14 şev ya min. Vê sibê dîsa ji nişkava tu çûyî te hiştin bi tenê. Careka din xemê hundirê min zevt kir. Di pey te re dîsa ketim nava tenîtiyê. Ketim nava tarîtiyê. Ez bûm wek cemed li hember eşqa te. Teslîm bûm bê têkoşîn û bê berxwedan. Hemî hisên min vala bûn. Ez bûm wek dareka hişk an jî wek agirekî bêdûman şewitîm, şewitîm di hundirê xwe de. Bûm wek ariya agirek temirî. Min xwest ku ez serê xwe hildim û biçim bi tevî van sirrên xwe yên veşartî ku wek agir hundirê min diperitînin. Xwezî biba ma bilbilekî, min li ku gulek bidiya li ser daniya, pê de bixwenda, êşa birîna veşartî eşkere bikira, Da ku bi ruh û bêruh hemî bi derdê te bihesiyana, bizanîbana ku ez çiqas derdê evîna te dikişînim. Belkî hinek dilê wan bişewitiyana destmalek bidana min, pê rondikên çavê xwe paqij bikim. Lê ji ber kelegiriyê Heskîn bi min ket. Gotinên min di qirika min de bûn gilok, di şûna avek zelal de bi hêsran hat şûştin rûyê min. Wek keştîkê xerabûyî li ber derya man bi deh salan, bi sedsalan li benda te bûm. Ne tu hatî û ne jî wek din, ne jî selavek te. Min qotên darên rizî hemêz dikir dema pêlên avê ew danîn, belku namek ji te tê de hebe. Êdî ba jî nayê, bînê jî nastînim gula min. An jî pozê min xitimîn, bînê nastînim. Pêlên avê jî sekinîn, min li wan dinihêrî, dijmar pê sebra xwe danî. Zanî gula min ez im û yek wênek te di dest min de. Carnan devliken carnan kelogirî dibêm ew bû evîna min. Ku bi hezar sala li benda wê bûm. Destek dabû min, sozek dabû min, kanê li ku yê? Dema min dengê te sa dikir, a jî li nava çavên belek dinihêrî. Dîlanek dest pê dikir li erdê, li esmana, stêrka dans dikirin. Ba dihat, berf diheliya, av radibû, dara belgên xwe vedikir. Jiyanek nû dihat cîhanê, daristan rengo rengo dixemilîn, çivîkan dixwendin, dar diketin silavê. Dema tu dihatî te çepilê xwe li ba dikir û derbas dibûyî. Ka çi bêjim gula min piştî ku tu min nabînî. Ne min ne jî rondikên çavên min. Ne jî şewata dilê min. Bûme wek qûmên sor li çolên Erebistanê, an jî wek erdê qelişî li ber germê li deşta Heranê. Bi qasî ku wî erdî bêriya baranê kiriye, ez jî ewqas hewcedarê te me gula min. Ez wek laşekî di nava karwanê jibîrbûyan de mame. Êşa xwe, kula xwe. Ez tenê hîs dikim. Ji kê re bêjim? Feryad û fîxan bikim? Wê bizanibin gelo piştî ku te ji min fêm nekir. Wê kê ji min fem bike? Agirê hundirê min cemeda qutbê bakur dihelîne. Kulîlkê berfê û hebikên zîpikê ji ber bîna min dihelin dibin dilopên baranê. Dema ku ez bêriya te dikim an jî dema ku êşa evîna te dubare dibe. Roj ji min dixeyidî dema min ji te re digot roja min. Heyvê xwe vedişart dema min ji te re digot çardeşeviya min. Stêrkên asîmana teko teko vedimirîn dema ez li esmana li te digeriyam. Piştî ku tu çûyî ava, dîsa dinya min tarî bû. Her der bû şeva reş. Şevên Nîsanê. Zanî gula min êdî ewr jî zeha bû nabarin ji ber hêsrên min têr dikin. Dilê min peritiye lê zimanê min sekinî. Wisan bêçare me. Wisan bêçare me, ewqas jî belav bûme. Pir gotinên kevn hene li ser zimanê min ku wan deman min ji te re negotibû an jî min nikaribû bigota, lê niha dixwazim bêjim, ji te re bêjim, feryad bikim, fîxan bikim. Lê wê bibe çara çi? Belê nabêjim. Erê welleh nabêjim ji ber tu ji min bawer nakî, ji ber tu ji min fêm nakî. Xwezî biba ma baranekî min jiyan bida cîhanê. Bikişiya ma biba ma lêyî, bikete ma ser hev biba ma çem, biba ma derya. Bikeliyê bikeliya ma li ber rojê biba ma duxan, biba ma hilm, derket ma esmana. Belku nêzîktirê te dibûm. Belku zêdetir girêdayê bi te dimam. Bila ez biba ma tu neboy xatirê te. Jixwe ez tune me, tu heyî. Ma çi ferqa me heye? An tu an ez. Yek ji me herdok nebûn. Herdok ji me jî yek bûn. Te îja zanî çima ewqas bihêrsim? Te îja zanî çima ewqas dilperitî min? Çima ewqasa xeydî me ji dinyayê? Te zanî ez çiqas evîndarê te me? Gelo tu yê çi dem fêm bikî?